براستی دنجاما بکارانینا زمان قومیت پرستی کوکا نخوشیه که مالسف لولات ما اف بیارین هانه د قومه وک نخوشیه که و هر کدو چه تاثیر و باندورا خو زیاده تر دکه اگر نه تداوی کرن دبه کو انجامین هگرانتر در بخه اما وی مجاره بنرخینن به سیفتین گندوز تمثیلکار سازین جواکین سویل ره از بنیون بخیراتن خدا خدا بابا رحمه دی و بابا بی انشالله خودش و راضی به ما مسته وکا هنجی زانن خلق سوریه وک مجبوری خو سپارتن ولات ما و بصلاح الولات ما دجی اف انسان هانه بکیفی ناتن جبو پیکنیک جبو تعطیل نه هاتن بمجبوری کوچی و درې کرن و بریا بویرانجی ام دبینن که هنک رایدار هنک شهردار بولیه زور بجم تانزو özcan زمان قومیت پرستی لدیجوان انسان بکارانی و گوته بو کبرا کسین سوریه و گرن سوریه و جبو واناجی حوجه جبو فاتوره جیران آوه زماش جسری ده بکرن و گلک زمان قومیت پرستی هاتو بو کرن هنک کسان لیسور کرنه دکر و دنجام ده جیل altındağa Ankara'yı bu yere kavmi dencam de kese ki can dayı و kese birindar jî heye hatta zarok birindar bunun و disa خانی و دکانین سوریایی انتن هدف گرتن پولیسی بانگین آرامی دکن جرایداران جی بیانات داین بیانات هدا پاره و سازین جواکین سویل جی دویواری ده هنن گلو اون وی بویر چواد نرخینن یعنی گاوین که وان انجامانا در خستنن بریا وی بویر چه بو کرم کن بسم الله الرحمن الرحیم براستی از دو خالصم دیروکا ترکیه از هرم 4 سال بری بله 4 سال beri li Urfa'yı bana binavê PKK'ye peş dixin. Bana dukan û malê bana Suriyelî kevil wan xistin, serê wan şikandin. Heta çawa bajwan piştin pir niha bîstin. Yani ev lîstika ku niha li Ankara bolê wan tê lîstin 4 sal berê PKK li Urfa'yı lîst. Bele. Yani ev lîstika ki dubare ye. Dibêya dîrok jî dubare ye. ev lîstik 4 sal berê hat çêkirin bi testê PKK. Ev niha dinerin li Tirkiye çi dibe? Li Tirkiye mesela beriya vê agir bi Daristanê kete. Wanên nîcatperest xwestin ku navbera Tirka û Kurmanca tiştekî dixin. Bi vê seketin çê nebû elhamdülillah. Ya niha berê xwe din wanê birayê me êv Sûriyeyê ku ji der hatine yani mecbûr mane hatine vê dera. Ya berê xwe din wan. Li Sûriye çi bû? Li Sûriye malum dîktatorekî heye. O jî dîktatörü, bavî wî jî dîktatörü. û milletê Sûriyê ji wan pir kişandibû. Ji wan pir kişandibû mecbûr dan berê xwe dan vê dera. Îra em dinerin ev mecbûriyetiya wan êk vê dera naxwazin pêm bikin. Yani naxwazin ku bêjin vay van insana mecbûr mane pêdivî mane ku bên vê dera işte divê derê nikarin aramiya xwe bibînin, aboriya xwe bibînin, wî der tiştekî wan tune, tendurîsta wan di xeterê de ye. Vê tiştîhan naxwazin bibînin, çi dikin dibên li vir aboriya me ji rûyê wan dikeve tengasî. Binêrin wanê ê ku rexne li wanê Sûriye dikin, ê ku wan li ser wan de heq wan şikayet dikin, dibên ku vay aboriya me tengasî de ye, em dinerin wan însana bêtir di kêfxweşiyê de ne. Yani şahiya wan heye, dunya wan pir fireh e, aboriya wan pir xweş e. Li wê derê xwe nîşan nadin, yani nabêjin vay aboriya me pir xweş e. Sırf ji bo xatir ku nîcatperestiya xwe yani xwe mafdar bibînin, di vê de rekek bibînin, çi dikin dibê wanê Sûriyelî hatiniye Tirkiye, aboriya me tê tengasî ber vê qasî em wan li vir naxwazin. Binêrin. Beriya vê 49 sal berê li Hollanda, li welatê Rotterdam, li wê derê Tirkiye ku ji vir çûn li wir bişuxulin. Yani êk ji Tirkiye çûn li Hollanda, Almanya bişuxulin. Li wir çi kirin? Li wê derê nîcatperestiyê ê Hollandalî nexwastin ku ê Tirkiye hatine wê dera karsaziyê bikin, îş bikin, cî bigirin ya bibin esnaf vê derê. Çi kirin? Raborûn êrişî hemoratî me li wir kirin. Yani bi daha însan hatin birîndar kirin, bin çav kirin, bu yerên mezin qewimî. Maalesef mixabin ev dinerin nîcatperestiyê Tirkiye ji wir aqil nagirin. Yani halbuki îro 4 milyon zêde ê Tirkiye yani ê ku ji vê derê derbasî Ewropa zêde bûne 4 milyon nêzîkî 4 milyon bi Almanya hene. Ê li welatê din digerî dinerî nêzîkî milyonekî însan li welatê din nîş hene. Yani 5 milyon însan ji Tirkiye çûne wê dera. Îro em bînin ser xwe
çawa ku yekî me li Almanya li Hollanda sırf ji bo xatirê ku ji Tirkiye çêwê de serî û beş kanandin bi hesabê me nayê ji bo xatir em însanin bi hesabê me nayê bi vê mijarê de yek ji Sûdiyê bê vê dera û bira nêvanê me ne em rabin ji bo xatirê hatine ji mecbûriyat vê dera em wan bir qebûl nekin em wan bişkînin em tadîl wan bikin ev ne însaniyetî yani qasdê xwe Hazretê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dibe çê bi ew tiştek ji bo xwedxwazî ji birayê xwe re nexwazî te îman neanî çawa ku em naxwazin ev birayê me derve tiştekî bi wan bê tadîl wan nekin heqîl wan nekin vê qeytê jî wan birayê me êk ji Sûriye hatine êk Efxanistan jî hatine em naxwazin kesekê xwe ji wan re bike divê astê de Mamosta yani hûn dibêjin yani empatiyê têxin nabera xwe wa yani em tiştê ku ji bo xwe naxwazin em ji bo kesê di jî naxwazin mamoste em dibînin ku serî de jî got hinek kes ê fitneger yani bi zimanê nefretê xist nava civakê bi kar anî û civakê li hevdû dixwaze düşmin bikin bi vî şeklî hem însanan derxistin cadde û kolanan û hem jî ev zimanê qewmiyetperestî û dijminantiyê di nava civakê de zêde dike yani weka we got beriya vê peyvajoyê jî hewl û xîret dan bi ser neketin vê carê dixwazin li ser vê yekê şansê xwe biceribînin mamoste gelo kîvan kara nadike û armanca vê yekê çi ye ji bo çi vî karî hanê dikin wek min niha berê got 4 sal berê li Urfayê ev çêkin PKK bû niha jî ev dikin nijadperestê Tirkan e yani evana ji hinek re gulamtiyê dikin ev ku çê dike li jor emperyalîzmê do ev ji emperyalîzmê gulamtî dikir PKK bû wî jî PKK gulamiya emperyalîzmê em ê jî bînin ziman û îro jî nijadperestê Tirka ji emperyalîzmê gulamtî dikin beriya wê jî ew jî gulam bûn bes îro wextê lîstikê ket dora nijadperestê Tirka yani hinek ji derve dixwazin vê welatêhan tevlîhev bikin ev miletêhan berahev bidin ev miletêhan fîte dikin navbêra wan ev welatê ku em lê jiyana xwe niha dikin bikin wek Sûriye bikin wek Iraqê bikin wek Efxanistanê yani fîtneyekî bêdawî li vir çê bibe kuştinekî bêdawî li vir çê bibe û dixwazin namusa me warê me warê bin erdê giş erta erdê giş ji emperîta bibîne min ere van însanê ku mafdarî xwe nîşan didin heta niha me nedîtiye vê bêjim hem li Kurdistana me vê derê PKK em bêjin hem li wê derê em ê bêjin ê Tirka wanê nijadperest tu nabînî ku peyda wan digece însanê mazlûm însanê feqîr însanê ku birçî bin peyda wan nagije wan ama çi dikin sirf ji bo xatirê ku nijadperestiya xwe ew talîmata ku ji emperyalîzm sendine cî vebînin ev devê xwe çewt li ser fîtnê bikar tînin hewce ya milletê me di van tişta bi wan nexape yani îro ez birayê xwe vê tiştê bêjim müdürê ewlekariyê beriya vê 3 sal berê raporek li darxist û van însanê ku ji Sûriye hatine li nav Tirkiyeyê de sûcê ku dikin ji sedî sisê paya wan heye ji sedî sisê ev jî gotin ji sedî not û heft ê Tirkiyeyê ev bûyerê ku Tirkiye qewbûn û ji sedî sê ê Sûriye ne ev çik ecêb e yani li Tirkiye şer çê dibe pevçûn çê dibe ji sedî sê ê Sûriyeliya ye gotin ji sedî sê jî ji sedî du doya ew mahsûmin yani xelk tadîl wan dikin serê wan dişkînin ji sedî du ew hatin emniyetê cî ewlekariyê ji sedî yek ew jî ya dina xwe şerkirine ya jî cinayê tadîl cinayê xwe kirine ji sedî yek ew kawan heye bandora wan li ser stêna başê ev yek ya du doya li Ankarê vê bûyerê ku çêbûye wanê ê ku nijadperestê Tirka wî Şîreta Sûriye kir heftê û 6 însan hatin girtin ji vê heftê 6 însana 38 heft beriya vê bi dizî hatine girtin bi tiryak yani esar eroîn firotanê hatine girtin pîşexekê birînekê xine Tirka wan bi gaspê pîşexekê perestendine vê havê ketine hepsê yani 38 insan yani tîneta wan dîroka wan giş li ser zulmeyê giş her xerabiyê yani em rabin bêjin van însana dawat tiştê qenciyê dikin ev ya hîn wek bi aqilê me sivik de yani belê mamoste weka we jî got bûyerên ku tevlî kesên ku tevlî vê bûyerê bûnin
ne insanın serrastın ne insanı rastın. Mamoste zamanı me geleki hindik maye dema me hindik maye dixwazim bi dusê hevoka û vê jî bibêjin ji bo me. Ji bo ev bu yerên bi vî rengî neqewmin, ev qewmiyet perestî encamên hê xerabtir weka encama Sûriyeyê û welatên din ku di nava wan de şer û pevçûn heye dernexîne, hewceyê rayedar û dewlet çi gavan bavêjin? Bi dusê hevoka kerem. Yani ez vê bêjim beriya ve çarpên saberê li Urfayê vanê ev Suriyelî hinek adetê wan li Tirkiye hev nagirin heye. Heya saet doyê şevê şiyar bûn, hewar wan mûşxa deve dilîstin. Milletê me Tirkiye ji van tiştere heye yani adetê wan hev nagirin. Me rabû çekir me sazî civakî em li hev kom bûn me çû gazî wan kir. Yani sazî civakî wan kir, alemê wan kir, rûtiye wan kir. Me bû min hin vê nêvanin. Min taca serê me ne hep tiştek hundikin dime acebe. Yani van tiştek dime girantê. Yani bi xêra xwe min em derin îşê xwe em taad êvarê daha de yazda dem razdênê bira milletê we îtaat daha yazda razdênê ku milletê me milletê we bi hev nekevin. Wan jî çekir, wan jî di nav xwe de li hevdû civiyan û vê tiştê elhamdullah em terketin. Yani mesafî kir. Karê evlekariyê, karê wezaretê ya daxilî çi bikin van tişta de hewceyê di van tişta de hêkî ew jî hêşyar bin. Yani nehêlin vanê ê Sûriyelî di nav wan de yekê ku xerab hebe ku çi bike tiştî niqaşekî xerab bike, tiştekî nebaş bike û vê bibe sebebê fitnê. Yani ji vana hêkî hêşyar be. Ev yek ya didoya van nîcetperasta hem ê Tirka hem ê Kurda. Yani van nîcetperasta hikûmet pêwîst e li ser vana hêşyar be. Waqtê ku ne hêşyar be em biya baş zanibin çawa ku qasdê Xwedê dibe küfr yek millete. Em dinêrin menere ew armanca ku me gote PKK 4 sal berê anî cî dixwast bîne cî îro jî nîcetperestî dika bi eynî devî bi eyn hevokî dixwazî bînin cî. Yani lîstika wan devê wan gişekin. Bes çi wan neyeke yek Tirkiye Kurmanca. Ama lîstik yeke fîtne yeke em dixwazin hikûmet jî li hember van tişta hêşyar bibe. Nehêle vanê ser medya civakî de vanê ê ku derawa dikin, tiştê xerab dikin li hember vana hêşyar bin û van însana aslan bikin bi çav bikin. Belê mamoste. Xwedê ji we razî be mamoste dema me bi dawî dibe ji bo mêvan. Xwedê teala ji we razî be înşallah ji bo nirxandinê we. Teware maliya va dîvar bîbe. Emanetê Xwedê be. Belê temaşevanên hêja hem di baweriya me de û hem jî di çanda me de di kultura me de dest dirêjkirin zirardayîna îxtiyaran pîrekan û zarokan bi qetihî tune ye. Yani ev di dîroka me de jî xuya dike û vêga jî xuya dike. Bixusûs dijminê meriv jî yani zarokekî hatiye birîndarkirin serê wîşikê di nava xwînê de maye hewce em hişyar bin. Em neyên li hevsorkirinan, em neyên beyanatên dere û vir û nerast. Lewra em insanın û mecbûr e em têkiliyê me bi hevdûra çê dibin. Ew jî mecbûrî ne hatine vê derê. Bi kêfê ne hatine hewce di vî warî de em gotinên ku li ser medya civakî tê kirin yan jî beyanatên ku tê dayîn nijadperestiyê, irqperestiyê ji baweriya me dûr e, ji însaniyetiya me dûr e, hewcê em ji wana dûr bikevin û em goh nedin wan. Belê temaşevanê hêja di vê derê de dîsa em dibêjin hewcê herkes aram bibe, sêkan bibe û hewcê em di çarşoveya însaniyetê li hevdû xwedî derbikevin em kêmasiyê hevdû di vî warî de nebînin.